Ji wayê gotûbêjeke bêhtir li ser xwenîşandana ku duh hatiye encamdan ji aliyê ENKSê ve û çekdarên PD û ciwanên şoreşger ku ew xwenîşandan bi zebra hêz ji hev xistin me li stûdyoyê me bendariya birêz Fêsel Yûsif endamê serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye. Mamosta Fêsel tu xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dixwazim wekû destpêk komenta te şirova te ji pêşveçûnên ku çêbûyî di nava xwenîşandanê de ENKSê Pêşbîniya wê çendê dikir ku çekdarên ciwanên şoreşger bi AIH êrişî xelkê bikin, bi daran êrîş bikin, çek jî hate bikaranîn û birîndar jî ketin. Kerem ka. Encûmena Nîştimanî Kurdî ji destpêka şoreşê xwest yek helwesta Kurdî hebê ku karibê miletê Kurd bi hevdû re bê li hember tiştin fişarin ji aliyê rejîm de ya xeyrî rejîm werin ser û xelkê sivîl bê parastin. Û ji ber wê jî yanî bi her kesî re hate danûstandin û cenabê Serok Mesûd jî yanî rêkeftina yek û du sê Hewlêra yek û du Dihok timam jî de damezrandin bin çavdêriya wî de çêbû timam ew bû ku miletê Kurd bi hevdû re bê. Yek ji encamê rêkeftinê Dihokê wî yanî ya Hewlêrê jî ew cihê ku vala bimênê ku em bi hevdû re yanî em dagirin rêvebiriya çêbikin ku em karibin xelkê biparêzin. Cihê mixabiriyê yanî ev cemaeta PYD'ê ji alîkî tenê ve pişta xwe dane barê keftina, pişta xwe dane yek helwestê ku çawa tenê desthilatekî çêkin ji aliyê xwe de û karibin xelkê bi darê zorê bi nerînê xwe bi tiştê xwe bidine bawerkirin. Dawiya wê ew tiştê do çêbû yanî mesela Encûmena Niştimanî her wextî biryara wê helwesta wê ji nav xelkê tê û pêwîstiyê xelkê û daxwazê xelkê tê giha hedekî nima yanî li seranserî Sûriya nirxê tişta biha dibin û ew dibin lê bi taybetî li heremê me tiştekî bêhtir çêbû û daxwazê xelkê dibînin ku di heremê wa de cihê neftê ye, cihê genim e, cihê va tişta ye û bihabûn ser wa çêdibe. Encûmena Nîştimanî wek carekê nûnertiyê di ber xelkê de û carekê jî wek beşekî di nav xelkê de karek siyasî sala ku çûyê jî timamî dan û standinê ku PYD'ê re hatine kirin ku em karibin bi hevdû re nehêlin ku miletê me koçber bibe, em karibin guhdar guhdarê miletê xwe bin, xizmetguzariyê ji wan re biqedimê. Cihê mixabiniyê bû, neçû serî. Îro jî di vî zirfî de eva ku xelk niha bûye projeya geleka ji wan çawa karibin ev girîza ku tê de yek ji tiştê wa karibin derkevin ji welat. Em Nûnertiyê timam bi hevdû re hilên ku em li hember wê bisekinê. Ev nirxê mazotê ku biha dibe yan hinek tiştê dîtirê ku dibin yan jî va meseleyê girtina û va tiştê ku wilo dibin ne yanî daxwaza miletê me daxwaza miletê me ku azad bin daxwaza miletê me ku mavê xweş hev bin ku ne carek dîtirê bêne îhanekirin. Ji ber wilo jî piştî ev qada nûsandin û denggihandin eva ku îro dibê bi riyê xwe yê taybet û li vir û deraha ku em karibin rêkê jê re deynin cihê mixabiniyê bû nehate danîn. Doh jî ew derketina xwe pêşindana ku derket bi awakî aram û aştiyane li ber navenda UN li bajarê Qamişlo û li cihê xwecihiya ê ku bi dev wê ve timamî Ev bû daxwaz ku karibin namekê bigihênine kesê navdewletî, bigihênin wa kesê ku îro jî xwe dixine sultet el emr el waqe weke erebî dibêjin, ew rêvebirî ku karibin xwe vegerin bercewendê ewilî ku bê parastin bercewendê miletê Kurd ne bercewendin taybet ê rojaneyî ku xizmetê nake xeyrî du roj sê roj ew îro jî wed'ê welatê Sûrî wed'ê me wek miletê Kurd jî di astekê de Danûstandinên navdewletî li ser dibin, çawa karibin li hember bisekinin yan jî hinek hene îro li heremê me. Ma karîbû em wê namê bigihênin bi wê kom daneheva ku xelk derket li her cihî û ma karîbû namekê bigihênin Emîndariya Giştî ya UN bi daxwazê miletê me ku divê alîkarî pê re bibe, divê ev tiştê bi habûnê ku hey Ew rêxistinên navdewletî karibin dîrekt alîkariya bi ware bikin, lê cihê mixabiniyê bû ew xortê ku lazim e bêne xwedîkirin ku bi ehlê xwe re, bi miletê xwe re û bi dan û standin û bi diyalog dirajine dara û tên xelkê ew ê ku di emrê bavê wa de û di emrê kalkê wa de yan wek bira bi dara berê xelkê cihê şermezarkirinê ew mesele Encûmena Niştîmanî Kurdî her wextî ne pêrê di tevdanekê de Her wextî Encûmena Niştîmanî Kurdî pê re ye ku em karibin bi diyalogê tiştê xwe û em karibin dengê miletê xwe bi awayek aştiyane, bi awayek bajarîtî bigihînin xelkê. Baş e mamoste Fêsel di vir de. Pêwîstiyên xwenîşandanê hatine xuyakirin û sloganê wênakê têde diyar bûn. Piştî ku xwenîşandan hate encamdan û amadebûna cemawerekî gelek yê ENKS û Kurdperwer. Niha ji bo pêşerojê girîngiya vê xwenîşandanê çi ye? Yanî gelo eger heye weke program sibe eger PYD guh neda daxwazên xelkê di pêşerojê de PYD bitirsê ji xwenîşandaneke meztir û berfirehtir girîngiya vê xwenîşandana ku deh çêbû çi ye ji bo pêşerojê? Yanî ew namek bû yanî û heta îro jî yek ji programê me yê ku wextê dan û standinê li ser masa em û PYNKê bi hevdû re din û distênin. Berjewendê xelkê ne ê ku em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji sala çûyî jî û heta niha em xwedî ne jê re. Heger ji meselê hildana nirxê tişta tima kelûpela bê ya mazotê bê ya neyan bê ya tima em her wextî em xwedî ne jê re ne daxwazê me ê encûmenê ne wek carna dibêjin wela li kursîkî digirin ya li du kursiya. Her em ê berdewam bin di wêna de û her wextî em ê dengê xwe bigihînin kesê navdewletî û her wextî jî wê yek ji tiştê me yî sereke bê Wê meselê me nakokî bin bi PYNKê re ku em karibin va meselê xelkê çareser bikin. Heger bi derketina bê, heger bi dan û standinê bê û heger em wî rengê ku do çêbûyî ku berî me xelkê yanî eslan biryar dan cara berê û derketin û li bajarê dîtirê em bi rengekî bi rastî xwedî bin ji miletê xwe re em nehêlin ku nakokî û tevdan bêhtir bibe. Baş e mamoste ev xwenîşandana he Eger ez ê çikê vegerime paş bîra te bênim. Dema ku ENKS'ê rişt bû li ser xwendinê, riştine xwendina fermî ku şagirtên Rojavaya Kurdistanê di dibistanên fermî de bixwînin ta ku belgename wan mu'teref bê sibet pêşerojê de. PYD îstiqlal kir ku ENKS'ê naxwaze zimanê Kurdî were xwendin û talî joka ENKS'ê derket. Di vir de ev xwenîşandan heta çi radeyekê PYD wê li dijî we bikar bîne û bandorê li danûstandinan bike. Ez dibêjim yanî tiştekî veşartî ji milet nemaye û heta ji kesê navdewletî jî nemaye. Meseleyê xwendinê û perwerdekirina xwendinê em tekez dikin wek Encûmena Niştimanî Kurdî îro em ne tenê ser asta li Qamişlo ya li Hisiça em dibêjin divê zimanê Kurdî zimanekî fermî bê seranserî Sûriya de. Em digihênin kesê navdewletî û UN timamî û her wiha jî yek ji tiştê me yê sereke ku me Par jî Dewdistan ewa ku em dibêjin ev mesela perwerdekirina xwendinê ne ya encûmenê tenê ye ya ya xelkê ye jî. Ev ca xwenîşandan wê bi çi rengî were îstiqlalkirin ji Ew bi awakî yanî ya divê bê standin bi awakî pozîtîf ku bira dan û standin û bibe bingehek ku erêkirinek ji daxwazê xelkê re ne daxwazê encûmenê tenê ne encûmen jî beşeke ji xelkê lê rêberiya xelkê jî dike li ser vê seknan pozîtîf yan jî çavgirtî bin carek dî wek tiştê xwe bixwazin bimeşênin guh nedin daxwazê xelkê ez dibêjim wê gilkî negetif bê û encamê wê ne baş bin ser xelkê. Baş e mamosta di vir de ne yanî ew tundûtûjiya ku çêbûyî yanî xelk bi vê xwenîşandanê heta çi radeyekê dîwarê tirsê tevî ku xwe tundûtûjî çêbû êrîşî wan hate kirin Ta çi radeyekê dîwarê tirsê ji ka ew tirsa ku PYD li cem miletê Kurd dirust kiribû, xelk niha li hember PYD êdî dibêjin zêde karê dengê xwe bilind bike. Ez dixwazim vê bibêjim yanî di 2004 serhildana Qamişlo ya Kurdî bû ya Kurdî timam. Belê. Yek ji tiştê sereke ê wê serhildanê no xelkê digot me karîbû em dîwarê tirsê li hember rejîm bişkên yanî daxwazê Kurdî. Şoreşa Sûrî jî wilo. Îro jî cihê mixabinî ye wextê ku em bên ew dîwarê ku kurdî yên, kurd bi hevdû re em bêjin dîwarê tirsê di navbêna me bi xwe bi xwe de. Êma em dibêjin ew dîwarê ku hinek dixwazin deynên ku yek helwesta kurdî nebê, em wî dîwarî bişkênin. Em wî dîwarî bişkênin ku em karibin bira em timam bi hevdû re bin, em yek helwestekê çêkin ku berjewendê miletê me û em dengê miletê xwe derxin Diriya wê rêvebirî ew li lêvegera ku em dixwazin ya bilind ku em karibin nûnertiya miletê xwe bikin di nav kesê navdewletî de. Em şermezar dikin ew nakokiyê ku di navêna xort û xorta de çêbin. Ew ê ku do xwe wecihê xwe nixumandibûn dihatin. Yanî ew jî bêguman e xort in, xort in dî ku em naxwazin bibê sebebek ku bi rastî Berê Kurda bikevê hev û her wextî jî me ber pê daye û em carek dî jî dengê xwe digihênin di riya vî minberî û xeyrî wê jî ku em karibin wa dîwarê ku li pêşiyayek helwesta Kurdî em hilênin ku em bigihêne hev bercewendê miletê xwe em xwedî bin jê re em dijîtiya ev ev kesê ku xirabiyê dikin fesadê dikin ew ê ku îro jî dixwazin ku ev nakokî hebê ku ji xwe re fêdê jê bikin. Beşa beşdarbûna pêkhateyên din di xwenîşandanên duh de Mamosta Feysel. Ku pêkhateya Mesîhî jî û pêkhateyên din jî amade bûn di xwenîşandanê de. Ev çi şirovek jê re tê kirin û çi bihêzbûnek diyar dibe di xwenîşandanê de? Yanî ême yanî ew tevlîbûna wa ji ber ku ne tenê xelkê Kurd bi va mesela têşin, Kurd, Siryan, Aşûrî, Ereb timan pê têşin. Lê yanî tevlîbûna wa yanî dê xuyakirin heta kîja dereceyê nerazîbûna xelkê bi vî tiştê ku heye û dê xuyakirin heta kîja dereceyê divê ne aliyek tenê xwediyê biryarê bî, divê em timam û pêkhat timam xwediyê biryarê bin tiştê ku bi xelkê ve girêdayî. Gelek spas ji bo birêz Feysel Yûsif endamê Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî gelek spas.